gelî temaşevan şev baş, navê min Salim Çelîk e. Em di programê Dudiya yê xwebûnê de ne. Navê programê xwebûn e. Ev programê Dudiya ye ku em hevra îşev rabin. Babeta programê min ê îşev cardinê li ser netewperweriyê divir da netewperwerî îdeolojîkî çawa ye. Em ê îşev li ser wî biaxivin. Berê ku em herin ser vê babetê dixwazim çend gotinê dinêbêjim. Programê min hûn dizanin ji 10 hefte carek e. Lê her destpêka program rojek program ya rojek berî wî ku program bikeve weşanê min ez nivîsarekî di derheqê mewziya programê xwe da dinivîsînim û didim rûpela nû. Ev di malpera ku bi navê rûpela nû ye tê weşandin. Hevalên ku jî temaşevanên ku merak dikin dikarin vê nivîsara min a derheqê dî programê me îro da di wê malperê da bibînin. Navê nivîsara min jî aynî herewa netewperwerî îdeolojîkî çawa ye. Cardinê dixwazim basa nuqtekî dinê bikim hinek reaksiyon hinek nêrîn hatin li derheqê programê min ê yekem da. Ev nêrîn me kare bêje bi di awayî bûn. Di beşa beşekî jî dibêjin ku ev program pir teorîk e. Mirov karibe pirsên rojane jî bîne rojevê û pêşkêşê temaşevana bike wê çêtir be. Bêşik ev alîkî mesele ye lê pirsa netewperweriyê zêdetir pirsekî teorîk e. Ev pirs li gor nêrîna min divê ku zelal bibe. Ji bo ew tradisyona ku em jê tên an civata me ya Kurd em dibînin gelek nêrînê şaş divî warî de hene. Ev bi di awayî me carnê kare bêje. Hinek kes bi giştî li dijî netewperweriyê ne. Yani ew xwe Marksîst Lenînîst dibînin û li gor nêrîna Marksîzm û Lenînîzmê netewperwerî îdeolojiyê burjwazî ye. Ew her temsîlkarê proleteryan e. Loma jî proleterya divê li dij nêrîna îdeolojiya burjwazî be. Ev nêrîn çewt e lê ez fehm dikim. Li alîkî dinê hinek kes hene ku digel avakirina civatekî Kurdî ne. Divê civatekî netewperwere avakirin. Dewleta Kurdî tiştek heq e. Heqê milletê Kurd e. Divê Kurd dewleta xwe ava bikin ya jî bigîjin vî heqî. Lê gotina netewperweriyê li gor wan jî hessas e. Ji dêla vê gotinê me tiştekî dinê gero kar bîne çêtirnî ne vê pirsê dikin. Babeta programê min zêdetir bal bi vê noqtê ve ye. Divê ku em bi serfirazî bêjin ku em netewperwerin. Ji bo netewperwerî ne tiştekî çewt e, ne nêrînekî çewt e û nêrînê burjwazî nîne yê proleterya jî nîne. Divir da em loma ez dibêjim ev pirsa teorîk divê bi zelalî were münaqeşekirin. Yani dünya akademîkî lêkolînê çawa îro aniye vücudê nêrînê çawa divî babetî da hene li berdest. Ez tuyê qenaetê de me ku gelek temaşevan hay ji vê lîteratûrê nînin. Ew tiştê ku 45-40 sal berê dihat gotin hê li ser wan
xewnane ya jî hê di çerçeva wan qaliba da li vê pirsê dinêrin vê pirsê dinirxînin loma tevî ku digel civatekî netewî ne jî tevî ku digel ji bo avakirina dewleta Kurdî tê dikoşin jî car dinê bi germayî li gotina li vê têgeha netewerperweriyê nanêrin. Beşek wan bêjin ka gelo em ji dêva netewerperweriyê re bêjin welatperwerî ew ê çêtir nebe. Pirsa netewerperwerî û welatperweriyê ew babeta programekî me dinê ye ku em ê münaqeşe bikin ku çawa netewerperwerî têgehekî berfirehtir e her di nava xwe da welatperweriyê jî dihewîne. Em ê loma jî welewkî hinek kes vê pirsê pir teorîk dibînin ya jî ji meseleyê rojane dûr dibînin jî ê min ez ê bi vê xetê bi vê hewa bidomînim ku heta çend programê dinê jî ez ê bi serê xwe hinek tişta pêşkêşê ve temaşevana bikim. Piştî wî mêvanê min hebin, mêvanê min ku di vî warî da ew kesê ku xwedî gotinim ew ê ew hebin. Ez bawerim bi danistandina van mêvana re jî ew ê temaşevanê me bigêjin malûmatê hê qeştir. Berî ku ez vê yanî karakterê netewerperwerî wek îdeolojî netewerperwerî îdeolojîk çawa ne dest pê bikim ez dixwazim rismekî dinê bînim ser we ji bo we da ku em dunyakî çawa da tişî gelo ev pirsa netewa û netewerperweriyê ji kurê derket boçi îro beşekî dunyayê bi giştî bi vê pirsê bilî dibin an jî tûşê gelek pirsgirêk bûne di vî warî da. Divê programe saetek berê programek berê di çapemedya de hebû di wir da mêvan Osman Özçelik bû min ew guhdarî kir gelek ji wan ji sûd vegistan Osman Özçelik jî destnîşan kir ku îro dunyayê li dor dê hezarê ziman hebûne îro ji barê wan hatiye 6-7 hezarê ku ev weqekî ye rast e 5000 qewm hene lê roj bi roj hijmarê van zimanê ku heyî û zimanê qewmê ku hene kêm dibe jortê radibin mixabin ji bo çi ji bo ku ev 7000 ziman û 5000 qewm di nava 200 dewletî da hatine hepskirin yani îro dunyayê 200 dewlet heye ev 200 dewlet van 7000 zimana û 5000 qewma di nava xwe da esîr girtine dîl girtine divê ku were gotin û ev dibe wesîla problema ew însanê ku ew xwedî ziman xwedî qewm xwedî vê zanînê ku ênê vê tiştî re tehemil nakin serî radikin tê dikoşin da ku ew jî bigêjin azadiya xwe ev dijayetî dunyayê pirsekî mezin aniye holê ji bo ku em dizanin li dunyayê her çiqat 200 dewlet hebin jî sedî notê van dewleta da pirsa netewî heye yani sedî notê van dewleta sedî notî zêtir jî me bikare bêje sînorên kulturî û sînorên siyasî nedigel hebin di wir da dijayetî heye ji xwe ev jî îşareta ew ye îşareta ku sînorên siyasî gelek kultur û zimana di nava xwe da heps kirine li Ewropayê îro 40 dewlet hene ji vana 27 wî endamê Yekîtiya Ewropayê ne lê ji nava van 40 dewletên Ewropî ji xeynê Îsland û Portekîz 38 dewletê wan da pirsa netewî hene li Asyayê gerku mirov Koreyê û Japonyayê jêdexe hemû dewletê mayîn da ev pirsa ye tûşî vê pirsê bûne
لأفریقای شخو تماشاوان دزانن سینور به جدول هاتنه خیز کرن پشتی شاره دودیا کن بیجن kolonyalizma klasik قدیا دست به پروسه که نو کر دوردا دولتین تریتوریال هاتن آوا کرن لسر وان دولتین سینور کولونی دولتین تریتوریال هاتن آوا کرن و دناوا وان دولتین تریتوریال دا بدهان بیبیستان قوم زمان اوجی هاتن حبس کن کتن جندره لأمریکا جی هر اوانه لوما جی اف پرس ایرو لدنیای پرسا هری سرکه ایرو دنیای دجایتیا هری سرکه اوه وقتا که 200 دولتی 185 دولت توشی و گلشه و پروبلم بودن مناخ اوه که اف پروبلم دنیای پروبلم هری سرکه اف پروبلم سرکه بالا دنیا اکادمیکی جی کشاندیه لسر و بابت گلک خبات هاتنه کرن حتی سال 1905 مفکره بجه تنه تاریخوان اکادمیسین تاریخوان ده پرسه بلید بون لی ایرو نه دیسپلینین اکادمیکی که antropolojia kültüri bugre hatta sosyoloji و hatta علم siyaseti hatta tarihi ne disiplinin siyasi ye cuda ve pırse bilidibin divi varida berhemen gelek granbaha anne vücude dnavavan nerina dnavavan khabata da nerine cudaji çi bune mev kara beje senerin hene se paradigma hene paradigma primordialist paradigma modernist ya etnosimbolist ev nerin ser se personajlar cuda bune yekje neteve çiçak do çima se çava hatine vücudi person neteva o neteve peveriye çima çava o çiçak ketiye rojava insaniyeti liser bir avay ev nerin ji hev cuda bune olomaji se paradigmen بخطين أساسي بخطين قشتي سي باراديغمان جدا هنا إلو كود في مسائل بليدبن مهم من هوالو دفيوك أز باس بكم داكو مسألة ما برسان أمي بشتي برنامج دي برنامج شون دا أمي نتو برباليا كردي مناقشة بكم لبالي ويد دفيوك أفتشبرا زانين يعني نيرين إلو هنا تشد بيشن أب نيرين dava çilmetkin. Gelo ev nerin qalba peşkeşimetkin ya ev nerin rewşa maddi tahlilkin. Ev nerin rewşa maddi ve ev civa kijan civatê ji bo esas girtine. Divê were gotin ku hatta inha nerînê ku hene tev civata Awropî ji bo xwe esas girtine o tev mev karebeje ku Eurocentristen. Em Kurd vakta verin ser mesela xu em ê binêrin ku van qalib û van paradigmayê ku hatine îfade kirin hatine dane pêş ev kirasê van nêrîna li bejna milletê Kurd li Kurdistanê nebin em ê vî programekî xwe dinê da münaqeşe bikin. Lê bi giştî divê ku hinek dibêjim primordialist paradigma yekem dibêje ku netew tiştekî netew netewperwerî tiştekî tabiî ye tiştekî xwezayî ye kevnin qedîmin. Modernîst dibêje ku netew û netewperwerî berhemê kapîtalîzmê ne gavkî berê Mehmet Gul jî
vê tiştî wek nivîskî anî ser ekranê ev nêrîna modernîst ye ku civat ji feodalîzmê derbasê kapîtalîzmê bû ji xwe me jî van qalba ezber kiribû di kitêbê Stalîn û Lenin da û li gor hewcedariya kapîtalîzmê netew hatin vücudê netewperwerî jî wek îdeolojiyê burjwazî di vê noktada hat rojevê modernîst mesela netewperweriyê bi şoreşa Fransayê din dest pê kirin û kapîtalîzm piştî tê noqtekî tabii nêrînê ku tenê ne li derve Lenin Stalin jî îro di warê modernîzmê de gelek hene balkêşin û berhemên gelek cidî jî anîne vücudê ev bi kapîtalîzmê pirsê îzah dikin. Kapîtalîzm ew ê homojenîzekî civakî tîne û di warê kulturî da di warê perwerdê da sinifekî yanî kîtlekî civadekî ku bindikayî karibe bixwayne binivîsîne pêwîstî bi vê civatê ji bo ku di proseya hilberînê de karibin cî bikirin ew jî ji hewcedariyê kapîtalîzmê tê û netewperwerî îdeolojî vê hewcedariyê ye paradigma sisiya jî etnosîmbolîst e mevkare bêje ku ev etnosîmbolîst jî wek sentezekî di navbera hedû paradigma de ye loma jî tabii li gor wan jî divê netewê îroyê modern yên dema prêmodernin di navbera wan da ferqiya ku heye nîcel e kvantitatif e van ewa em ê zêtir ser pirsa modernîst bisekirin ku me dî ku pirsa modernîst têk çû çima têk çû li gor wan kapîtalîzm çiqa pêş ve here ew ê ewqa pirsa netewe û netewperweriyê ji holtê rabûna lê me dî ku pirsa netewe û netewperweriyê li dewletên ku di warê kapîtalîzmê da herî pêşketî bû deket holê li İngîlterê pirsa İskoçya pirsa İrlanda pirsa Wales li İspanyayê Katalan Bask li Belçîkayê pirsa Flaman û pirsa Valona hat rojevê ku ev tê îşareta ku ev mana xwe ev e ku ew nêrîna modernîst ku pirsê bi kapîtalîzmê îzah dikir diku çiqa pir kapîtalîst eqwa kêm netewe û netewperwerî têk çû ji ber ku ev pir welatê ku di warê kapîtalîzmê da yê herî pêşketî ne hat holê ev ya divê ku em li cîkî qeyd bikin em werin ser mesela van îdeolojiyê ku hene em dizanin ku îdeolojiyên klasîk bi giştî sê hebin komünîzm konservatîzm û liberalîzm ev her sê îdeolojî yê dema modern in yanî piştî sed sala hejda ev îdeolojî hatine holê û di civatê da bûne xwedî hekim lê hevallo ev îdeolojî zêdetir li ser pirsa me civatekî çawa dibe ev civat divê çawa were organize kirin di vê civatê da têkiliyê navbera însana divê çawa be em dizanin ku însan di proseya hilberînê da di nava xwe tabiatê da û di nava xwe bi xwe da hinek têkiliya ava dikin ev têkilî esasê van têkiliya bingehê van têkiliya parvekirina dewlemendiyê ye ew dewlemendiya ku tê vücudê dewlemendiya civakî çavkaniyên civakî ev tenê parvekirin ev îdeolojiyên siyasî yê klasîk
mevziya wan na esasî ev e. Ew bi vî eleqedar dibin. Yani civat çawer organize kirin. Di do dewlemendiyê civatê ew ê çawa werin parvekirin û ji nû ve parvekirin. Yani ev jî divê ku cikî we qeydkirin hevalo. Yani ji bo ku em karibin pirsê fehm bikin, ji bo ku em karibin ferqiya di navbera îdeolojiyên klasîk û netewperweriyê ji hev fehm bikin, divê em vî tiştî baş zelal bikin. İdeolojiyên siyasî li pey çi ne? Netewperwerî em ê nana behsa wî jî bikin. Netewperwerî li pey çi ye? Ku dubare ez ê bikim, îdeolojiyên siyasî li pey organizekirina civatê ne, di rengê têkiliyê navbera însana û têkiliyê navbera însan û tabiatê tayin dikin, divê warî de xwedî gotinin û diwarê parvekirina dewlemendiya civakî de xwedî gotinin. Mesela wana esasî ev e û vana vê tiştî bi rêyê ew ê tînin. Di sîstemekî demokratîk de ev tişt bi rêya hikûmeta tişin hilbijartina di sîstemê demokratîk de tişin datina ew îdeolojî ew siyaseta ku tê ser kar programê xwe pêk tîne û dikeve îcraata xwe. Lê îcraata esasî ev e. Netewperwerî hevan di nokteke esasî de ji vî cuda ye. Netewperwerî bi pirsa parvekirina dewlemendiyê eleqedar nabe. Bi pirsa ew ê têkiliyê navbera sinifa çawa be bi vê pirsê eleqedar nabe. Bi pirsa em bêjin edaleta civakî û parvekirina dewlemendiya bi van tişta eleqedar nabe. Lê pirsa netewperweriyê wek îdeolojî a esasî desthilatariya netewe ye. Yani netewperwerî li pey desthilatariya netewa digere. Ev desthilatdarî bêşik li ser coğrafyakî dibe. Em ji vî re dibên welat ya jî ax. Di do netewe xwedî zimanekî ye. Sisê netewe navekî wî heye. Coğrafya siyasî, nasnama siyasî, nasnama netewî û zimanê netewî ev her sê stûnê esasî ne ku netewperwerî di nava xwe da vana formüle dike û desthilatdariya netewe li ser coğrafyakî bi navekî û bi zimanekî tê vücudê. Ev carnê bala we bikişînim, coğrafya netewî, zimanê netewî û nasnama netewî tu xwedî karakterekî sinifî nînin. Ne ê proleterya ne, ne jî ê burjwazî ne. Statüya te ya civakî çi be bila be, tu bi rehetî karî xwe dûr da bibînî. Loma jî desthilatdariya netewî hem desthilatdariya sinifa karkêre û hem jî desthilatdariya burjwazî û desthilatdariya hemû pêkhatî wî netewî ne. Ev divê cardinê were binxetkirin. Ev ferqekî divê ku were destnîşankirin di navbera îdeolojiya netewperweriyê û van îdeolojiyên klasîk siyasî yên klasîk ku me got navê wan komünîzm e, navê wan konservatîzm e û liberalîzm e. Em diya jî bi vî hewayê binxet bikin, em werin noktekî dinê. Pirs ev e, gelo partiyek ku xwedî îdeolojiyê sinifî be, ji van her sê îdeolojiya yek.
kare neteperwer be. Li gor hineka nabe. Hatta di salê heftê û heştê da em tev ji wî tradisyonê tên me tev wê xetê wê çizgê diparast û me pirsa netewî wek înstrûment wek araç bi kart anî me digo em ê piştî netewê xwe rizgar bikin em ê li gor prensîba ku dibên şoreşa bênavbên ew Lenin zî formüle kiribû em ê derbasê sosyalîzmê û dur em ê derbasê komünîzmê bin. Yani di salê hefteyê da neteweperwerî pirsa netewî ji bo me înstrûment bû. û îro jî ji bo gelek kesê ku ji bo xwe komünîst ya bi navekî dinê dinavînin ew hê jî ji bo wan ev e. Lê em dinêrin ku li dinyayê newsane. Bi di sebeba newsane yek jê ew lîteratûra ku hatiye afrandin eşkere dide nîşandayîn ku ênê kes pênc pere bi nêrînê Stalîn û êkev nade. Yani ew tev bêbingeh derketin. Me got ew ê herî zêde ku çep jî di nava vê kategoriya modernîzmê de ne ê herî ku vê nêrînê diparast modernîstin min hêt ku modernîst jî çewk derketin. Ew nêrîna wana esasî ku vêya kapîtalîzma va girê didan welatê ku pirtir bû kapîtalîst li bir pirtir ev pirsa netewe û neteweperweriyê geş bû. Yani tê çi manê? Tê mana ku ew kapîtalîzm homojenîzekirina kapîtalîzmê aîdiyeta însana nakuje hevalo. Yani divir da em ê werin ser teorîkî dinê. Yani demek ki ev paradigma ku hene vê pirsê îza nakin. Divir da ez dixwazim parantezekî vekim ev paradigma modernîst li Fransayê û Tirkiyê piçek serket. Yani li Tirkiye Kürt bûn asteng lê li Fransayê hema bêje astengî nema bi serket. Lê ê ku ev serketin ne ya kapîtalîzmê bû. Ev serketin ya îdeolojî ya siyasetê ye. İdeolojî û siyaset bi hukmê xwe yê îqtidarê van ekaliyeta entegre û asîmle kirin. Divir çend sebebê dinê ji hene lê ji bilî wî li ti derê dunyayê ev nêrîn bi ser neket. Em ê werin ser noqta ku pirsa xwe ya berê me got ku gelo dibe ku mümkün e ku hinek partî ji bo xwe bêjin em hem sosyalîstin hem liberalin hem konservatîvin û em hem jî neteweperwer. Ji bo hineka nabe lê em dînin ku dunyayê ewa jî dibe. Li ber destê me çar nimûne hene. Ev çar nimûne jî ji netewê bêdewletin. Nimûna yekem a Katalanyayê, a dudiyem a welatê Baskê ye, a İskoçyayê û a İrlandayê. Li Katalanyayê ji 1930 didiya vir da Partiya Katalanya ya nasyonalîst navê partiyê Partiya Katalanya ya nasyonalîst e. Yani Partiya Katalanya ya neteweperwer e. Ku ev gotin gelek insana değişîne dibêje vê gotinê kar neynin lê li Katalanya Partiya îro serkêşiya serxwebûna Katalanya dike navê wê partiyê Partiya Katalanya nasyonalîst e. Partiya Katalanya neteweperwer e û vana ji vê gotinê şerm nakin, serfirazin û di civatê da jî ev gotin gelek biqedir e. û di 1932 bi vir ve ev partî tê dikuje, mücadele dide. Lê ev partî xwedî îdeolojiyekî siyasî ye jî. İdeolojiyê vê partiyê
ew mevkare bêje ew rastgiriya merkezî bi center right yani rastgiriya merkezî bawarım ev gotin lê were yani ne çekin xol merkezê dibînin lê xol merkezê jî milê baskê rastî xwe îfade dikin li ev partî navê partiya Netewerpevera Katalanyayê û 1930 vir da jî tê dikuşe. Nimûna me ya didiya a baskeyê ev ji 1850 vir vaye vay bêje 130 sale ku ev partî jî têkoşînekî daye û navê vê partiyê jî nasyonalîst e yani Netewerpever e. Ev partî di warê îdeolojiyên siyasî da xwe partîkî çep dibîne partîkî çepgir e di nava xwe da xwedî sê baska ye baska Xristiyan Demokrat baskê liberal û baskê sosyal demokrat yani sê baskê vê partiyê hene navê partiya Netewerpevera welatê baskê ye û ev partî jî ji 1895 vir va 425-130 sale kul ser yani tê dikuşe. A çara partiya İskoçya'ya navê partiya Netewî a İskoçî Scottish National Party partiya Netewî ya İskoçya'ya ev partî jî di 1934 vir va tê dikuşe ev partî ji gelek balkêş e xwedî siyasetî kî xwe ye di pirsa Brexitê da me dî ku milletê xelkê Brîtanyayê bi giştî ji bo Brexitê deng dan lê ev partiya İskoçya ya Netewî li dijî wî deket û viya kir pirsekî esasî û ev pirs hêjî tê dikuşe hêjî dome û vana Londonê tehdît dikin dibêjin ku em ê ji we veqetin ji bo bercewendiyê wan di Yekîtiya Ewropayê de ne yani partîkî gelek xwedî şexsiyet e ev partî di parlamentoya İskoçya'da xwedî giranîkî mezin e ji 59 parlamento hene 48 parlamenter yê vê partiyê ne tiştekî dinê jî balkêş e basa paradigmayê me tewriya kir yek ji van tewrîsyan yek jî navê Tom Nerî ne ew bi navê New Left çepîtiya nû jî kovarekî derdixe mirovek gelek bi nav û deng e Tom Nerî lê Tom Nerîn digel siyaseta partiya Netewî ya İskoçyayê diparêze û dixwaze İskoçya di binê pêşengiya vê partî da bibe serbixwe heta di vê nokteyê da gelek akademisyenê dinê li Tom Nerîn rexne digirin wî wek primordial binav dikin yani dibêjin tu ji xeta modernîst derketî ji bo ku çep modernîstin yani di vir da ev e yani partiya İskoçya balkêş divê me li serê pirtir biaxife yani ti car wan em ê Brîtanyayê demokratîze bikin û em ê bi hevgirtî bi yekgirtî em ê ji xwe re civatekî yekgirtî ava bikin pê ne bawerin çünkü dizanin ev tişt derew e ew di siyaseta wana Brexit'a jî kir ji bo ku li pey avakirina civatekî Netewî ya Skoçî ne û menfaetê xwe di Yekîtiya Ewropayê de dibînin loma jî xwedî siyasetekî bi serê xwe ne yani xwebûn muhîm e yani divê meriv ê xwe be yani ji bo civata xwe ji bo Netewê xwe tê bikuşe a dawîncê me werin ser Sinn Féin ev gotin bi xwe a İrlandî gotina Sinn Féin di zimanê qedîm yê İrlandî da tê mana xwebûn yani Sinn Féin mana vê têgehê vê gotinê xwebûn e yani ew jî ê xwe ne û ji bo İrlandakî yekgirtî
hem İrlanda Bakur hem jî İrlanda Cumhuriyeta İrlandî ew dixwazin ku dewletekî yekgirtî ku hemû axa İrlandayê têke nava xwe tê dikoşin ev partî jî duwarê ideolojiyê siyasî da çepgir e pey sosyalizmekî demokratîk diçe nêrîna wan ew e ew dixwazin dewletekî serbixwe axekî yekgirtî ava bikin û li serê sosyalizmekî demokratîk ava bikin lê netewperwer yani a İskoçya jî divê ez bêjim îdeolojiyê wan ê siyasî ji xwe dibên em liberalê sosyal yani wek sosyal liberal tê binavkirin di vir da em dixwazin çi bêjin em dixwazin bêjin ku tu dikarî hem netewperwer bî û hem jî xwedî îdeolojîkî sinifî bî ev îdeolojî tê sinifî kare rastkir be kare çepkir be ew teva girêdaye azadiya teva girêdaye lê tu hetiye jî karî bi hev re bimeşînî tiştekî dinê jî mihîm e divê ku em cardinê destnîşan bikin ji bo ku dikaribî îdeolojiyê xwe li ser coğrafyakî siyasî pêk bînî divê ku netewê te li ser vê coğrafyayê desthilatdar be gel ku netewê te ne desthilatdar be tê mehkûmê rejima netewê serdest bibî em derê îro li başûrê welatê me Kurd birast civatekî hewlêr bi her awayê xwe ji Bexdayê pêşvetir e duwarê civakî da duwarê aborî da duwarê siyasî da duwarê ehlaqî da duwarê kulturî da duwarê demokrasiyê da gelek pêştir e lê hewlêr mehkûmê Bexda ye çima ji bo hewlêr li ser axa xwe neps serê xwe ye ew azadiya hatiye destxistin ew heqê hatiye destxistin têr nake cardinê çavê wan Bexda ye loma jî azadiya îdeolojiyê civakî yê siyasî bi azadiya netewê vegirêda ye û desthilatdariya netewî pêşeşertekî azadiya îdeolojiyê siyasî ye ev vî hewayê bi heva girêdayî ne ku azadiya netewî tune be tu nikarî li gor nêrîna xwe ya sinifî îdeolojiyê xwe sinifî civatê organîze bikî û dûr da tê bikuşî yanî divê were gotin gel ku tu xwediyê avakirina civatekî netewî bî ku ji dezgeha pêtê tu xwediyê projeyekê ewa bê îdeolojiya vê projê netewperwerî ye wekî dê ti tiştekî dinê din e yanî wekî dinê xapandir e yanî ya tê vê projê biparêzî ku tu vê projê biparêzî mecbûrî tu xwedî îdeolojîkî bî ku vê projê ra li heve ya jî tê civatê bixapînî loma jî em divê rêya yekem biparêzin yani em Kurd divê xwedî vê projê bin xwedî avakirina civatekî netewî bin û here wisa bi serbilindî karibin bêjin ku em dizanin ku îdeolojiya vê projê netewperwerî ye û ez ji bo xwe dibêjim ez netewperwerim ez vê gotinê jî gelek dijî da dibînim û duwarê nêrînê siyasî da jî îdeolojîkî me heye ev jî a min e em divir da divê ku ji hev van tişta cuda bikin yani de bêşik yani gotina nasyonalîzmê hem di tarîxê da û hem jî îro gelek netewê ku dewletê xwe ava kirine êriş dikin
İşte gotin etken de tarih ev gotin de İtalya l'Italia yani ne l'Italia من تشودكو ألمانيا لإيطاليا نقول إن ناسيوناليستين أو يجبوا فاشيست قلت لو فاشيست يجبوا قلت لك بقدره يعني قلت لنا فاشيزم يروك بمعنى نيجاتيف ديفيجن لفاشيزم قلت لك بوزيتيف هاتي بكراني هتلرجي نقول ياز ناسيوناليستين قلت ياز سوسياليستين لي سوسياليزم كي ناسيوناليست يعني دبردا ناف sosyaliste sıfat nav sosyalizme sıfat nasyonalizme yani nasyonalizma sosyalizme nasyonalist yani nav bu sosyalizme sıfat eveji nasyonaliste diye hukuk karaniye le ev ne suje nasyonalizmeye Lüvelateki kijan ideoloji serdest ve jwan her şey ideolojiya. Nasyonalizm karakteri ve ideoloji verdigre. Min de İran nüveseki min de Rupela'nı da hatbu çap kırın. Min durda numuna şiir da bu. Yani kanata o numuna dici da nasyonalizm ve şiire. Tkari je panerji çeki, tkari je ronji derxi, tkari je toraqi çeki, tkari je matsi çeki. Yani de verdad eko vit şi tayin tke ev ideolojiya serdest ya klasik ya siyasiye. Ev ideolojiye. Numune hene 20 sali dawi ev şerek derketine ya yek ali ya jî hedu alî jî xwediyê îdeolojî totalîter bûne. Dewletên ku şer kirine ya yek ji wan ya jî hedu ji wan totalîter bûne. Şer di navbera du dewletê lîberal de derneketiye vî sed salê dawî. Yani ev tê çi manê? Ev tê vê manê ku ev îdeolojiyên siyasî yê klasîk dikarin bir hetî بله پنج رقم ما امی بقدیم ناسیونالیزم نتوپروری جخراب کار بینن دوردا پرسا اساسی اوه yani ve emzan bin civat ve emu ev duvarı sosyolojik da hatiye parvekirin yani dünya emtidane jizmana o jinetava pekti ev ya hakikateki sosyolojik em ne kardi bu goyran yani emu ev حقیقتکی سوسیولوژیکه لی دوردا پرس اوه گلو دویک ام چپکن او نبه یدن نبه یلدش yani emu ev حقیقتکی سوسیولوژیکه ام نکاردی بگورن لی او دویک نبه یدن ye لدش ایگو وی تاین که چیه ایگو وی تاین که نتوی پبرینینه ideoloji siyasiye hakime. Böyle. Babet ama işe bir havay. Daviyat. Mne evga ser netwer peveriye o velat peveriyeci. Çen goten dvegaz bejim. Jbuk ve peşta be babeta kime dene. Mesela bakfen. Gelek heval ya kesik muanaskin dibijin em bu men nebijin etwe perwer em velat perwerin ev tekri nabera netwe perweri o velat perweri çine em vana be mevziya programeki meydini em bibinin ku tegaha netwe perweri çıkafre u çava velat perweriyeci dinava xuda تحوينه أنا فياد برامج يخوي دريدا مناقشة بكن قطني من إيشاف أول سباس بواز قداري كرم شاف باش بواتبا